Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Emma ba'du. Bawermendên hêja aşiq û evîndarên melayên Cizîrî bi qeder îmkan wîde û dirêj nebe ez dixwazim xezelek ji xezelên Melayê Cizîrî digel we parve bikim. Ev qesîda Melayê Cizîrî neh malik in. Mijara însan bê evîn, bê dîldar, bê meşûq gerek nemîne bi wê muhebbetê rê ve biçit. We îlla eger mehbûbek ya însana tune be se'y û xebat û cehdeya wî jî hemî beytûşe û vala derbas dibe. Mijar li ser vê ye. Mela dibêje Umrî dayî bû me bê dilber ebes Wey tevî umrê me borî ber ebes Dil emanet da bi na ehlan nedî. Lê bi naehlan me da gewher ebes. Umrî umrê min, temenê min, jiyana min. Dayî bûm me. Me winda kir. Me ti pê neda. Me tê de zerer kir. Sebebê ku me tê de zerer kirî bê dilber, dilberikiya me nebî. Me kes nehewand. Me di dilê xwe de kes nehewand. Ebes beytûşe borî çû. Wey tevî emrê me borî ber ebes. Wey li min ê. Yazıklar olsun bana ki bu ömrü boşa harcadım. Boşa tükettim. Bir dilberim olmadı. Bir cananım olmadı. Bir mehbubum olmadı. Bir mürşidim olmadı. Bir rehberim olmadı. Ve nihayetinde bu ömür tükendi gitti elimden. Emrê min dayî bû me dilber bê dilber. Me dilberek ji xwe re negirt û çû. Îca dibêje dil emanet da bi naehlan nedî. Lê me na ehlan me da. Lê bi na ehlan me da Gewher Abbas. Îca dibêje dilê xwe digel vê qasê nede însanek ne ehl, ne layiq, ne babetê vî îşî, vî dilî bûyî ve jî nehêle. Çimkî dil cewherk e. Vî gewherî ancak bibe cem kesê cewherzan. Tu cewherekê bibî cem sefara tu jê nizanin. Lê me çi kir? Me bina ehlan da. Me dil da tiştek sivik. Ev dinya hemî ne tişt e. Dil bi vê dinyayê jî ne. Mîrî û padîşahiya vê dinyayê jî ne tişt e. Dilî wê jî ne. Dil gewher e. Ancak bi Xwedê bide. Eşqa evîna Xweda bide. We îlatê vî dilî Beytûşedî me beytûşeda me ebes da tu ebes nekevî. Û dibêjin da di seyra eşqê bê dilber neçî vêca di seyra vê eşq û evîna xwe de di vê muhebeta xwe de di vê rêwingiya xwe de Bê dilber neçe. Bila mehbûbikê te hebe, rêberikê te hebe, murşidikê te hebe, pey wî here. Tu welê çênekî lê dibit seyra te bê dilber ebes. Ew seyr û silûka te eger dilberikê te nebit, rêberikê te nebe ebes derbas diçe. Pey tu şevê biçit, vala diçit. Dibêje bêje tu delîlkê dixwazî. Pir di pey weslê me se'y û cehde de cehde û se'ya me hatin der ebes. Me jî vê em wesla Hebîba xwe bikin. Cehde û se'yê de me jî gelî xebat kir. Cehde û se'ya me hatin der. Ev cehd û ev se'ya me bi me zivirîn ey tuşe. Çire çimkî dilberikiya me nebî. Çire çimkî murşid û rêberekî me nebî. Hingî em pey çûyîn cehd û se'ya me li me zivirî beytûşeva ket destê me. Ahî wê kuştin bi derba xencerê. Ma di mêlakê diret xencer ebes. Ahî Wê dilbera min ez bi derba xencerê kuştim. Pê tîra xencerê ez kuştim. Xencera wê jî li mêlaka min ketiye. Ma gelo xencer li mêlakê bikeve beytûşe diçit an wê ew musabê ku ew xencer lê ketî wê bikujit bê şubheye û bêguman e. Di mêlakê de xencer ebes naçit. Yanî vê eşqa evînê vê eşqa evînê em birîndar kirin. Birînekî welê hez ku xencer li mêlaka me bikevit em êdî sax nemînin. Dil ji derva kaşowan bû parepar. Gûy di meydanê dibit sedker ebes. Dilê min li meydanê de wek gûkê bû pare par. Heçî kaşo hat lêket. Gûy di meydanê dibin sedker ebes ma ev gûy li meydana kaşûkanê de dibin sed parçe vala û ebes û beytûşe nexêr. Yanî ev dil Wextê masî wallah mirov tiştek dî ve girê da, mirov mihebetek heqîqî ve girê neda, wê xwe bi gelek tişt ve mijûl kir. Wê berê xwe divê, wê berê xwe divê, wê berê xwe divê. Her tiştkî badîrek e. Wê kaşûkkî lê bidin. Wê bê pare par. Lê wextê mirov dilê xwe bi Xwedê ve girê da, ew dil wê ket îstîqametek rast de bibe çû. Murşidekê mirov hebe vêca ev dil pê ve bê girêdan rêberiyê ji mirov re bikit, mirovê serrast herê meydan û hedefa xwe. We îlla dil belav e. Gelek tişt ve mijîl bit ew tişt her tiştî wey kaşokê wê lê bikeve û wê parçe parçe bike. Ez dibêjim mehdera vî soxteyê îro bikin ez dibêjim nabit ev mehdera ebas. Hûn Xwedê kîn. Hûn mehdera me bikîn. Hûn şefaeta me bikîn. Hîn bêdelîliya me fekîn. Alîkariya me bikin. Bila ez riya xwe rast kim. Ez dibêjim ev mehder beyhûde naçin, beytçe naçin. Ez muhtacê mehdera we me, mehdera me bikin da ku ev mehdera min beytûşe neçit û ew nebe. Kifşe mana kî li lewhê sîmê dî nuqteyê misk û xetê ember ebes. Bêjim mana kifş e. Kî di lewha sîmî bibîne. Enî ye, lewhe enî ye. Lewha sîmî yanî lewha zîvî. Ew eniya ku spî ye wek zîvî. Kesê nuqteya miskê û xetê ember lê peyda kir û dît. Kif şerefê dî. Ev bûşê beytûşe naçit, vala derbas nabit. Ew dîtin bi xwe cewherk e. Ew dîtin bi xwe dîtina hedefekê ye. Kesê giha wê derecê ew beytûşe dîna wî naçit. Kifşe eyan e û beyan e. Damela Hişyarî bî lê pir kesa. Sîne pir lê dane seng û bereqes. Mela hişyar be ji xwe. Lê gelek însana di vê dinyayê de singa xwe dane ber kevira ji hesretê wey hesreta ber ebes vale xoş vale. Feyda kevir û li singa xwe danê jî nabînin hêdî çimkî borî çû. Yanî borî çû hêdî ev mirov carkê vê tiştê dibîne û dibore diçit. Ya gerek mirov haşxa vê tiştê hebe. Bêje min emrê Nûhî nîne we saqiyo bilez xweş. Mîrî û padîşahî mûyek li nik melayê. Yanî mîrî û padîşahî mûyek li nik melayê. Min emrê Nûhî nînin wer saqiyo bilez xweş. Yanî were min jî emrê Nûhî nînin vê firsetê vê firsetê bernedin. Firsetê bi dest xwe bêxin. Çimkî roj heye ku firset dest me derkevit em vêca singa xwe kevira bên kevira jî hêdî ew kevir jî lêdana kevira jî fayda tiştkî nedine. Di vî warî de acîzane min jî gotiye gerek mirov esmerekî dil bide ji wê esmerê jî mirov derbas nebe. Min dil da esmerek ew bêmîsal e her Xwedê zanê. Bejin bala birû qeytan hîlal e her Xwedê zanê. Ev ê gerden wekî acê beyad û cebhe jî pir nûr. Xwedî xemlek xumal û çav xezal e her Xwedê zanê. Tebextir kir li nav baxî bi wê rewşa ji xwe direste. Me hiş berda ji wê eniya hîlal e her Xwedê zanê. Ew ê îhya kirin elheq ji bircê her dema hat xwar. Ji ber wê her mudam min dil li bala her Xweda zanê. Nesîmê sibheyê lêda hema xuncê tebessum kir. Vebûn çavên nebînê pîreka li her Xwedê zanê. Gulistan kesk û rengîn bû sedayê bilbila xweş bû. Lewa meqsûd ji vê dînê mexal e her Xwedê zanê. Ji vê xemra te da miftî perîşan e ji sermestî nebû hişyar îro hêja melal e her Xwedê zanê. Ev jî di vê mena ku mela gotî da mela hişyarî bî lê pir kesan sînepir lêdane seng û ber ebes an di vê manayê de an jî dil emanet dabina ehlan nedî lê dina ehlan me da gewher ebes. Belê li vê dê em ji van gotinê îzahê xilas bûn heta carek dî em bigihin hev bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.